Vêre dîmahîk xala aram e li sinûrê qeza Amêdiyê. Hemî ew welatiyên li vî gelî tê diperin û heta vedigerine ve. Hemî dema mirin li balgê wana ye. Erê Xwedê ser mesûlê xwe tu cumhurê ve asayîşet bêne me çî biçî ser mesûlê xwe çî û em mecbûr in biçin jî. Hej me vê gibê 50 60 mêş hema zê gundê me li wêrî. Gelek car xelk zararmend bûye berdewam. Belê belê erê walla. Berdewam qesf li ser tayara li ser topên em nêzîkî hudûdê ne top jî digehine me. Li ser astê parêzgeha Duhokê, Amêdiyê mezintirîn qezaya Şilayê rûberî ve ku dikete 25 sedê ji axa parêzgeha Duhokê, 25 sal e, nêzîkî 70 sedê ji gund û deverên wê diçolin û nehatîne avakirin. Ev e cada Geliyê Balinda ye ku rêka serekî ya 126 gundên devera Nêrwerêkan û Dûskî Jêryan e. Bi sedema berdewamiya topbarankirinê û bûna baregayên pkk li van devera û tenanet zalgeha wan ku çend kîlometreka li me dûr e. Heta nûke ew gund nehatîne avakirin. Li gor lêkdaneyên vî şarezayê cografiyê li Zankoya Duhokê, nêzîkî 30 bo 35 sedê ji axa parêzgeha Duhokê ya aram nîne û xelk neşêtin li wan devera bijît. Heta bi hudûdê 30 heta bi 35 teqrîben ew diş axa Duhokê dê teqrîben dê wergirêt. Vîca vî jî cewazî heye nêvbera qeza û qeza, zêdetir mesahet îhtîmala el qeza Amîdiyê dê zêdetir e hudûdê 70 sedê mesaheta rûberê ew rûberê qeza Amîdî ye. Û ew zanyariyê li heft qaymiqamên sinûrê parêzgeha Duhokê bi dest keftîn. 361 gund bi sedema hebûna hêzên PKK li wan gundan û berdewamiya topbarankirinê ji layê Tirkiya ve heta nûke ew dever diçolin. Nasir Elî Rûdaw, qeza Amêdiyê.